Hastayın aziz Frankası me 4.3 em îro qela goma hemê borgelo danin yani navê wî rastî qela borgelo em karê jê rabêjin niha em navbera Çemişgezek û Şîrînceyê danin wekî hûn nizanin hûn Şîrînceyê zî nizanin û Çemişgezekê zî nizanin yani hûn karin bêje em dizanin lê hûn dîsa nizanin çimkî em jî baş nizanin milê me rastî Çemişgezek milê me çepê dîsa Çemişgezek îtîmaleke cî ku em roniştin zî Çemişgezek bû lê belê haya me zî civiyettinê em dixwazin îro bernameyeka taybet ava bikin bi were parve bikine û niha pêşiya me çemê Firatê ye yani milê wî çepê diço Erzinganê milê wî rastî dîsa ço Erzinganê yani çend milê wî din hene em pêra negihîştin yani pira mil zêde bûnin em nikarin milê dinê bi were parve bikin çîkî em dema bi we parve bikin hûn hîn nabin yani gava hûn hîn nebin em hîn dibin yani ev ji bo me baş e û em dixwazin em behsa okê bikine ji were Zülfiqarê Elif Put Metre Geyz Emê Qapo yani em qasê 8 sala em bevra em xebatê dabûn tabî em navê xebatê bêjin û dîsa hîn dibin ji bo em ji were em bêjin ku hûn hîn bibin ev ji bo we baş e ji bo me xirab e lê belê em bêjin qala xebata xwe bikin em 2 sal Çemişgezekê de dişuxuliyan 3 sal dîsa Çemişgezek ve em îca beldawî bûn bu 5 sal 3 salê dinê zî awa o sal em nizanin çawa derbas bû yani em ne za Çemişgezekê de bû ke belda Çemişgezekê de bûn em wî nizanin yani ew zî şüphe heye yani em karin bêjin lê guman zî heye şüphe zî heye çiqa her du zî heman tişbezî em dîsa karî bêjin û ji wê me got em koçberê ew kê bin Merga Tûmaz em me got em koçber bin em nikarin xwe tev bidin ciyê xwe yani ji bo ku em nikarin tevdana me zî wî çaxê zelzele pir çêdibûn navbera Çemişgezekê û Gimgimê de lê belê me got em ji ciyê xwe tev bigerin lê dîsa zelzele çêbe lê belê em ciyê xwe tev geriyan me berê xwe da okê Erzinganê em 2 roj rê danin me rojiyê em rojînin em çawa bişkênin em bi roj radikevin şev dimeşin lê belê em qasê qederî meşiyan em çûn rastê Emê Qapo hatin Emê Qapo tabî wî dinevê me dev ji hev berda îşî xilas bûye me zî îşo xilas kiriye û neyse Emê Qapo wî çaxê medreseyê da bûn yani rola wî zî lê bûn yani cî wê xweş bûn û ji ber ku Emê Qapo çend panotê me lê bû nedabûn em medreseyê de zî neman yani navbera me medreseyê pir baş bû lê berê semedê Emê Qapo em lê neman em çûn okê me got em biçin Erzinganê ji bo qewrmeyê ya em ji bo qewrmeyê çûne Erzinganê